یوسف نعمو کریستیانێکی گوندێ باقوفەیە لە دەشتا نینەوە ji malbat û kes û karên wî bi tenê li gundî maye. Beriya niha digel wana dihate sergorên xoştiviyên xwe. Lê niha beşek ji wan e awarê Herêma Kurdistanê bûne û beşek jî penaberî dervey Iraqê. Jafret û Zelam û zaroyan ji 25 heya 25 kesan derbas nabin. Beriya niha kenîset hebû. Zêdetirî 100 heta 105 kesan dihatin lê niha nemane. Pitirî heştê ji sedeya Krîstyanan gundên xwe hêlane li deşta Neynewa. Ew gundên beriya Daeş 200 bo 300 xêzanan têda bûn. Niha 20 bo 30 xêzanan têda mane. هذا قبل داعش كانوا كلهم ساكنين هنا بي Li gundê Baqûfe 200 xêzan hebûn. Niha bi tenê 30 ji wan mane. كل بيت كان بيطلق هەموو مالێکی سێ هەتا چار مالباتان تێدا بوون. مال هەبوو مالباتên زەتر jî têde hebûn. Piştî ku ev rewşet çî bûyî, rewşên jiyankirinî jî bi zehmet ketin, hemî çûne ji derve. كلهم على الخارج. Rewşa Şingalo navçeyên Kurdên Êzidî jî bi heman şêweyê navçeyên Krîstyanan e. Tana jî pitirî 330,000 kesan ji xelkê gund û komelgeh û nahiyên Şingal aware ne. کۆمەلگەها سیبای و گرعزێر و ڕەمبوسی و ئەو گرزەرک کەس بە نەگەرهایە پرایامێ بترماین ئەو ناحیمایە تلقەسە بوو تلبناتە بسەر ناحیا قەیرەوان بەنە ئەو ژی کێم بەگەرهانە بەس احتیمالە نسباوان جا بەگەرهانە تلعزێر بتربێ Nizîkî 5 salan e Daeş li van navçeyan bi dawî hatiye. Lê şînwarên wan hêşta mane. Ew ziyanên vî xelkî di destên wan dîtîn. Bûyne sedem ku cardin nezivirine ser cihûwarên xwe. Li beşa here zora wan navçeyên ku bi sedema şerê Daeş li Iraqê xelek aware bûyîn, cardin zivirîne ser cihûwarên xwe. Lê li navçeyên Krîstyan û Êzidiyan hetan û ke jî dergihên wan girtîne û çarenivîsê zivirîna wan nediyar e ku ev jî bûye sedemê durustbûna metirsiyên gorankariyên demografî li navçeyên wan e. Nayf Ramazan Rodaw, Deşta Neynewa.